Dem baş xwendekarên hêja em hêvî ne hûn di kêf û xweşiyê de bin. Îro jî em bore berdewam in ji bo ke branşa waneyên erdnîgariyê. Ji xwe em di pirtûka di refa a navîn sisê de. Ji xwe em gihiştibûn di beşa çarem de em li ser herêma taybetmendiyên herêma a Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn. Waneya me a ji xwe waneya me îro li ser çalakiyên mirovî yan jî ê aborî yên herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe di waneya me a çûyî de me taybetmendiyên şêniyan hem jî pirsgirêkên weke penaberiyê me girtibûn dest. Îro jî em ê Weke beşeke ji em bêjin ji erdnîgarî taybetmendiyên mirovî li vê herêmê weke em bêjin çalakiyên aborî li vê herêmê em ê bigirin dest. Em bêjin çi pêdiviyên yên yan jî bingehên yên sereke ji yên çalakiyan weke çandiniyê û hem pîşesaziyan çi ne û hem jî em li ser çandiniyê li ser bingehên yên peyda dibin li vir, hem jî em bêjin berhemên çandiniyê li vê herêmê hem jî çi ne û hin em bêjin çalakiyên din weke pîşesazî, weke gerîn em ser rawest. Ji xwe em zanin weke me berê jî destnîşan kir li Sûriyê jî ji xwe çandinî li vê herêmê jî karê herî hem jî rêbaza jiyanî hem jî karê herî sereke ye yê herî giring e li vê herêmê. Ji xwe em dikarin di vê giringiya wê de di hêla di bi di awaya de yek jê herêm berhemeke berhemên wê yên sereke ji bo tîmarbûnê hem jî berhemên wê na ji bo ke pîşesaziyê tên bikaranîn yanî berhemin weke berhemin xam ji pîşesaziyê re ne. Em dikarin bêjin giringiya çandinî em dikarin çandinî serî de bigirin dest li vê herêmê. Em weke weke em weke giringî bigirin dest. Giringiya xwe ji çi tîne? Yek jî ji bo weke tîmarbûn. Û yek jî weke berhemeke piştesaziyê. Weke berhemeke xam ya piştesaziyê. Jixwe weke tê zanîn jixwe tîmarbûnê de jixwe em bêjin berhemên çandiniyê rêjeyeke mezin ji ya tîmarbûnê vê herêmê digire û jixwe weke pişesazî hem pişesazî hem ê tîmarbûnê de hem ê xwarinê de hem jî ê cilan de hem jî ê em bêjin dermanan de cihê xwe digire. Li vê herêmê bingehên sereke hene ku çandinî xwe li ser digire. Ango em karijin bê pêdiviyên çandiniyê li vê herêmê peyda dibin ta ku çandinî li pêş e ya li dar e. Em karin bêjin tiştên wê yên bingehîn. Yani em bêjin xalên bingehîn, rewşên bingehîn em karin bêjin. Ya ê ku ev çandinî xwe li ser ava dike. Ya sereke ji xwe avhewa cûr be cûr e. Yani avhewa wêna li bakur û başûr hem rojava rojhilat çikî em bêjin hem li bi awayekî cûr be cûr e. Cihreng e. Li bakur em bêjin bêtir em bêjin avhewa bêtir piçikî balbûnê sarbûnê dire baran pirtir em her bi başûr diçin baran kêm dibe hem jî germahî pêde dibe ev jî Cûreyekê, cûreyê çandinî her li avhayekê berhemên cûr be cûr dide. Em karin vê nabêjin, em karin vê bin dest. Avhaya guncaw. Cûr be cûr. Em bêjin avhaya cûr bi cûr. Yek dijî a xayê sereke ji xwe xaka berhemdar e. Em zanin ev herêm xaka wê bi taybet li beşên wê bakur û rojhilatî xakin berhemdar, xaka sor em bêjin xaka qehweyî heye. Evana xakên gelekî guncaw in ji hemû heyberên em bêjin berhemên yê çandiniyê re. Xaka berhemdar. Jixwe weke em dizanin ku çandinî di pêşiya dîrokê de li vir hatiye afirandin li herêma ev jî herêmek ji herêmê Mezopotamyayê ye. Ji bo lo em bêjin niştecihê wê ne hosteyîk, posporîk mezin di vî awayî de heye. Di dîroka dirêj de çandinî kirine ji bo lo hosteyîk mezin di vê de heye ev jî hêzeke mezin e ji bo çandiniyê. Em karin bêjin pisporiya welatiyên wê yan niştecihên wê. Xwe rolek tişik dê hêro gilî sedemek de heye got çandî li vir cihê xwe pêş pêş dikeve. Yek jê piraniya xaka wê erda wê rast e. Rastbûna erda wê derfetê dij çandiniyê re. Em dizanin ku çiya weke gir derfetên çandiniyê kêm in. Ji bo li deşt bêtir em bêjin erdê çandiniyên bêtir dest dixe hem jî ji bo veguhestinê hem bo çandinî hem ji bo veguhestinê firotina berheman kirîna tiştê pêdivî dikarin bi hêsanî bi dest bixin. Em bêjin rastbûna xaka wê. Evana piranî em bêjin pêdiviyên yan jî tiştên giring yên ku çandinî xwe li ser digire. Em ana bên beşek di çandiniyê ew jî em bêjin berhemên çandiniyên sereke. Ji xwe weke berhemên sereke yê çandinê li vê herêmê ji xwe weke li herêmên din Sûrî ji xwe ev berbiçav e li piraniyê li van deran ji xwe dexl û dan e ji dexl û dan ceme genim, ceh, garis dibin hem jî ji weke berhemên din yên baqilan heye ji xwe ew jî em ê yeko yeko bên li ser em ê li ser rawest. Ji xwe weke dexl û dan Ji xwe piraniya xaka vê herêmê bi dexlûdanan tê çandin û ew jî ji xwe guncaw e. Xwe piraniya dexlûdanan bi awayekî bejî ji xwe mana bên em bên hin cureyên wan jî avî tên çandin lê piraniya em bêjin berhemên yên dexlûdanan piraniya wana bi awayekî bejî tê çandin. Ji xwe ji ber ku bejiyê bêtir li ser baranan tê çandin. Ji bo lo me wek me got barana vê herêmê salekî heta salekî ne wek hev. Salekî pir baran, salekî kêm baran, salekî zuha ye. Ji bo lo em bêjin qasiya a berhemên vêna jî ji xwe salê salê ne wek hev e ji ber ev baranên tên guhertin. Ji xwe weke berhemên sereke yê vê vê cureyê ji xwe ceme genim heye, ceh û garis heye. Ji xwe ev genim em dizanin ku yek berhemek sereke ye ji berhemên çandiniyê li vê herêmê. Ji xwe em dizanin ku ji bo ber ku tîmarbûn hem jî dikeve gelek beşên pîşesaziyê de. Ji xwe nîvê erda a vê herêmê bi genim tê çandin. Ji xwe genim hem piraniya bejahiyê lê av hem hem bejahiyê hem avî jî heye. Lê herêmên sereke li hemû ji xwe li hemû herêmên li hemû herêmên tên çandin xaka vê herêmê tê çandin bi taybet ji xwe em dijin weke li herêma weke Qamişlo em bêjin Hesekê û Reqayê tên çandin. Ji xwe cûreyên genim li vê herêmê cûreyên ê herî bi nirx in ji bo lo yên herî ku di dafirotinê te tên destgirtin. Yanî piranî li ji derve bêtir Ew dibêjin xwesteka wer ser vî gelê ji ber xwestek cureyê wêna ya a tîmarbûnê pir bilind e. Nirxê wê tîmarbûnê pir bilind e. Dexlûdan me got ji dexlûdanan dikarin bêjin ser genim genim me got piraniya wêna me got li ser xakê lê piraniya me got herêmên wek Qamişlo Hesekê û Reqayê. Ji bo ke berhemek din jî yê dexlûdanan ceme ceh heye. Ji xwe em zanin ceh di asta duyem de ya belavbûnê de û çandiniyê li vê xakê ceh bi dişî genim tê. Ji xwe hem jî di asta a dolemendiya xakê de û hem pirbaranê de di herêma piştî genim de cihê xwe digire. Ango em dikarin bêjin di herêmên başûr yên vê herêmê cihê xwe digirin. Yê kêm hem ber xaka wê kêm berhema berhemdariya wê kêmtir e ji a xakên genim de çend hem jî weke baranan kêmtir e. Ji xwe ew jî weke genim piraniya wê na bejahî tê çandin. Ji bo garis, xwe em zanin garis, berê jî me destnîşan kiribû garis berhemeke havînî hem avî ye. Yani di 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 werzê havînê tê çandin hem jî avî hej avê dike. Hej hem germahiya pir dike hem jî ava aveke pir pir dike. Xwe berhemdariya ji xwe em zanin ku weke garis çandiniya wê na pir em bêjin kêm bûye ji xwe sedemên ku deverên wê em bêjin ne ewlehî çêbûye. Ji bo lo pêwîstiya herêmê bi em bêjin bi cureyên din yê gol şûna vê em bêjin berhemê çêdike pêwîstiya wê pê vê heye. Ji bo weke berhemek din cureyek din ji cureyên yên em bêjin. Berheman. Ew jî baqildan e. Xwe ev giringiya wêna jî me dabû nîşankirin. Giringiya wêna got bi bi protînê dolemend e. Ji xwe protîn jî ji xwe ji mirovahan re weke tîmarbûnê pir giring e. Hem jî azot di rehê wên de hene. Azotê berhemdariya xakê ji xwe pir dike. Em bêjin giringiya xwe ji vê distîne. Giring ê xa em bêjin berhemên giring ji ji weke ji vê ji vê berhemê em bêjin weke nok heye, nîsk heye, fûl hene, evana piraniya a ê giring ji vê çikê ne. Ji bo nîsk ji xwe ev jî belav e li hemû deverên vê herêmê berbelav e lê bi taybet li em bêjin Amûdî, Heseke û Şehbayê tê destnîşankirin. Em karin bêjin weke em bêjin weke nîsk, em bêjin nîsk Bêtirî wêna li me got bêtirî wêna Amûdê Hesekê û li Şehbayê tê nîşan kir. Ji bo ya din nok xwe nok em bêjin bêtir avhewayek pir barantir divê. Ji bo lo bêtirî li herêma Dêrikê em bêjin li Qorzîka a Bakur Rojhilatê vê herêmê em bêjin digire dest. Ji xwe Erdin berfireh her sal li vê herêmê digire dest. Ev no nok bêtir li deştên Dêrikê dikire. Ji bo weke fûl xwe ev fûl ji xwe em dizanin di werzên zivistanî de û hem di xakên de xakên yên ê pir teng de tên nefxesî belav e, berfirehiya a çandiniya wêna pir tune ye, bêtir e wêna li herêmên Cizîrê tên çandin. Evana bêtir li herêmên Cizîrê. Ji bo cureyeke din cureyên yên berhemên yên em karin destnîşan bikin ji xwe ew jî em bêjin Sebze ye. Sebze. Sebze. Ji xwe sebze giringiya we ji tê ji ber tîmarbûneke bilez û em bêjin taze divê bê tûmarkirin. Ji bo li piraniya wî ne li dora em bêjin li gundên nêzî bajaran û hem jî li dora bajaran tên çandin. Ji xwe evaya ev aviyê piraniya wê na û piraniya sebzeyan bi awayê avî tê çandin. Xwe sebzeyên ku li Rojhilat û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê li vê herêmê tên çinîn pir in, cureya pir in. Lê bi piraniyê wê na behcanên sor in, em bêjin behcanên reş in, xiyar in, pîvaz in, xirdik û bamya û em bêjin lehane ne û baqil em bêjin Bexdûnis e û şebeş û em jî hem jî telik in û her wekî din gelek em bêjin cûre ji vê hene. Xwe ev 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 berhem ev cûreyên berheman di di salên dawî de gelekî pêşketiye. Sedemê vê pêşketina han jî em bêjin pirbûna şêniyan yek jî em bêjin pirbûna şêniyan bi bandora gilîstiye. Pirbûna şêniyan pêdiviya em bêjin tîmarbûna pêtir zêdetir çêbûye bi taybet ji berhemên vê cureyê re. Mînakên cureyên ku pêş ketine mînaka weke em bêjin xiyar, behcan û îsot û xirdik ji xwe piraniya wê di odeyên ê naylon de dest ketiye ku ji xwe di zivistanê de tê çandin û tê zivistanê tê tîmarbûn. Evana piranî di ê naylon de tên em bêjin zivistanê tên xwarin. Cureyeke din jî vana em bêjin evaya piranî me gul li dor bajara yan deverên nêzîkî bajaran. Ceme darên meyweyan hene. Ji xwe weke li vê herêmê bi piranî darên meyweyan ne bi astekê bilind e ye weke li herêmên din yên Sûriyeyê. Lewaz e pir. Ji xwe piraniya wê na em bêjin ya cihê xwe digire piraniya wê li herêma Efrînê ye bêtir cih digire. Ji van berhemên hanê em bêjin weke darê zeytûnan hene. Darê zeytûnan ji xwe em dizanin ku pê pê giringiya vê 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 darê çi ye yek jê weke em bêjin tîmarbûn ser zeytûnan heye hem jî Em bijîn ji tovika wêna, em jî jê jê zêta zeytûnan jî em jî derdixin. Ji xwe di em bêjin di pîşesaziya xwarinê de hem jî a em bêjin a di dermanan dibe dibe dikeve hem jî çêkirina sabûnê de em bêjin bi dest dikeve. Ji xwe me got evaya piranî li herêma Efrînê tê destxistin. Me giringiya wê tîmarbûn. Me got zeyta zeytûna û hem jî sabûn. Me got bira firavinayê li herêma Efrînê ye. 60% em bêjin darên zeytûnan û berhemê wîna li herêma Efrînê ye. Xwe weke meywe li piraniya herêma Cizîrê tê bi herêmeke berfireh de tên çandin. Ji xwe ev jî dîsa weke em weke zeytûna me got me destnîşan kir bêtirê ne li Efrînê ne li Efrînê tên çandin. Ji xwe cureyên wana pir in weke em bêjin hinar hene, gûz hene, hirmî hene, em bêjin hejîr hene. Lê evana berhemên wana qasiya wana yan tên berhemkirin ne di asta têrî mezaxtina a niştecihan nake. Ji bo pêwîstiya wê na bi kirînê heye. Meywe me got eva piraniyayên me got weke hinar, bêjin gûz, hirmî, her wekî din me got piraniya wê li Cizîrê û piraniya li Efrînê lê tê çandin. Ji bo ke cureyeke din yên em bêjin berheman cime berhemên yên pîşesaziyê hene ya berhemên pîşesaziyê. Ji xwe berhemana pîşesaziyê bêtir di pîşesaziyê tê bikaranîn. Ango berhemên wana heyberên ku ji wan dikevin em dikarin wa heyberan va heyberan bêtir va berheman bêtir heyberan ji wan direxin ku di pîşesaziyê de tên bikaranîn. An jî em bêjin ji war dibêjin jî berhemên yên ê aborî ya yan ê diravî ji ber piraniya wêna firotina wana bi nirxê we ê firotinê gi pir buha ye. Ji ber pîşesaziyê ji xwe sedem jî ji ber pîşesaziya de tên bikar anîn. Ji xwe ji giringtirîn vana em bêjin pembol cem me heye. Ji giringtirîn va berhemên yên pîşesaziyê cem me pembo û sîlka silika şekir e. Ji xwe ji vaya berhema ê giringtir pembo ye. Ji xwe pembo em bêjin hej avê dike pir û hej germahiyê dike. Ji bo wilo em bêjin ev pembo avî ye û di ji xwe hej germê dike jî di havînan de tê çandin. Xwe ev em bêjin di pîşesaziya a veçirandinê de hem em dibêjin rêstinê de û tevindênê de ji xwe em dibêjin tevlî pîşesaziya dibe. Ji xwe em bêjin piraniya pembo di pîşesaziyê yên cilan de, cil û bergan de tê bikaran. Hem jî ji tovê wana ji xwe em dizanin ron ango zeyt jî tê derxistin û cûrê ji xwe tiştê berdmîn jî bermayên wêna yan avêtekên wêna ji xwe dibe êm ji em bêjin ji azarê ji lawirên yan jî ji ajalên yên kedîkirî re. Ji bo lo evana gelekî giring in ji bo çandiniya wana. Xwe di demên dawî de çandiniya vê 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 berhemê pir ji paş ji vegeriyaye. Ji xwe ew jî bi sedemên me got ewlehiyê hem jî bi sedemên yên em bêjin avhewaya a zuha yan bêtirê wêna sedemên şer ê derketine holê bandor kiriye. Xwe piraniya vê berhemê li herêmên weke em bêjin Serê Kaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê û Reqayê tê çandin. Pembo em bêjin li Amûdê, Serê Kaniyê û li em bêjin Dirbêsiyê û Reqayê tê çandin. Ji bo weke berhemek din ji berhemê wêna sîlka şekir Em bêjin sîlka şekir. We evana em bêjin weke di çandiniyê de evaya berhemeke sereke ye. Ji xwe em dizanin piraniya vê berhemê jê ji vê curê jê şekir tê derxistin. Ji xwe a herî gi şekir jê derxistin a bi jimareke mezin şekir derxistin ev ev bêjin ev cure ye. Xwe em dizanin jî ev jî di pêşesaziya xwarinê de ji bo çêkirina a hevîrtirşê de ji xwe em jî dizanin hevîrtirş ji bo em bêjin ji bo amadekirina nan tê bikaranîn ji bo hevîrtirş jî di çêkirina hevîrtirşê yê çêker de ev tê bikaranîn. Ji xwe piraniya herêmên wê Reqa û Dêra Zorê ye. Ji xwe giringiya vêna ji xwe me got giringiya vêna a giringiya vêna giringî ji bo giringî wek giringî me got bo çêkirina şekir û hevîrtirş. Wek herêm wek herêm Reqa û Dêra Zorê. Bêtir lê tê çandin. Ji xwe ev di wêneyan de jî ev jî pembo ye dibînin û ev jî silka şekir e weke di wêneyan tê xuyanî kirin. Ji xwe çalakiyên yên aborî yên cureyên din çalakiyên aborî cem e çalakiyên din weke di asta piştî çandiniyê de cem e pîşesazî tê derxistin. Pîşesazî. Giringiya pêşesaziyê çi ye? Jixwe giringiya pêşesaziyê tê çi em bêjin asteke mestir di aboriyê de bandor dike ew jî weke em bêjin peydabûna kar ji nişteciyan dike hem jî berhemên em bêjin ê ê pêşesaziyê bandorên li em bêjin li çalakiyên din dikin çalakiyên weke çandinî weke veguhestin weke bazirganî Ji ber ku berhemên wêne em bêjin weke teknîka wêne di çandiniyê tê bikaranîn berhemên qasiye berhemên çandiniyê pirtir dike, di veguhestinê çûn û hatinê di bazirganiyê di firotinê de pirtir dike. Hem jî em bêjin dahatuyên pîşesaziyê em bêjin dikevin em bêjin dikevin hilbirîn û hem jî dikevin bo cêye niştecihan ji bo asta wa aborî a jiyanî pirtir dike û jiyana wa hêsantir dike. Ev jî giringiya a me got wek giringî A pişesaziyê sereke de peydakirina kar peydakirina kar hem bandora bandorê lê çalakiyên din dike. Hem jî em bêjin dahatûyên wêna dikevin weke em bêjin hem hilberîn hem jî budceya hem hilberîn hem budceya neştecihan. Çi em bêjin tiştên pêdivî yan jî rabûna rabûnên rabûnanên ên pîşesaziyê li vê herêmê peyda dibe, li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî. Yani çi dihêle ku pîşesazî li vir çêbibe, peyda be hem jî pêş keve. Em bêjin hinek rabûnên li vir de hene. Rabûnayên pêşesaziyê çi hene? Deme cûrê du cûrê rabûnan hene. Rabûnayên yên xwezayî hene û rabûnayên mirovî hene. Rabûnayên yên xwezayî ên vê pirê herêm peyda dibûn û alîkariyê bi pêşesaziyê dikin ji xwe di serî de bêjin heybera xam heye hem jî weke heybera xam weke heyberên çandiniyê heybera xam weke heyberên çandiniyê weke em pembo tita şekir zeytûn û ji xwe jêderên enerjiyê weke petrol weke gaza xwezayî û hem jî em bêjin kehrebe ango elektrîk li vê herêmê peyda dibe. Herêma çikên xwezayî berhemên xwezayî weke berhema xam weke piranî ê çandiniyê em bêjin ê çandiniyê xam weke em bêjin berhemên çandiniyê û hem jî ên enerjî wek petrol û cureyên wêna. Ji bo wan weke yên yên mirovî Weke rabûnanên ê mirovî ê li vê herêmê peyda dibin û asta pêşezê em çi dikin ji xwe ji xwe em bêjin serî de peydabûna karkeran hem jî sermaye yan jî pere sermiyanî yanî û bazarên mezin yê mezextinê em bêjin û ji xwe hem jî planên ku Rêveberiya Xweser pêşiya xwe danîne ku pêşerojan çi bike ji bo pêşesaziyê bi dest bixe mîna em bêjin ji xwe serî de malgirtina rêgirtina li ber malgirtinê ya ku ji xwe bêjin bandorê dike û pêşxistina enerjiya mirovî ji bo pêşxistina aboriyê. Em dikarin vêna vana destnîşan bikin, evana me got weke em bêjin di serî de karker, hêza karkeran ji xwe em dizanin ku ev herêm pir şênî ye, ji bo lo karker lê pirin, ciwan jî hem lê pirin, astek rêjeyeke mezin ji vê civakê çêdike. Hem jî em bêjin sermaye yan jî sermiyanî, sermaye Yani sermaye yani pere pir hene dikarin têkevin roleke di pişezerê bilîzin hem jî em jê bazar bazar jî peyda dibin. Bazar jî em bêjin lê here ji bo mezaxker pir in, ji bo lo tê mezaxtin. Hem jî me got ji xwe karên rêveberiyê got ev kar pêş xistî hem me got rêgirtina li ber malgirtinê û hem jî em bêjin enerjiyê li vê herêmê pêş bixe. Xaleke din ya sereke bi dawî em dikarin di vî awayî de vî beşî bi dawî bikin ew jî em bêjin aboriya komunal. Xwe em dizanin ku asteke yan jî demeke mezin dîroka demeke mezin dîroka mirovahiyê de jiyana xwe yan jî aboriya xwe diriya em bêjin aboriya komunal de derbas kiriye. Ango komên mirovan yên destpêkê bi awayekî hevbeş pêwîstiyên xwe jiyanî peyda dikirin. An jî em bêjin komên din hebûn, pêwîstiyê wana bi hev hebûn, hevberhemê wana li cihekî di hebû, li cihekî tune bû, bi awayekî bi hevguherîn ev em bêjin ev aborî dihat bi destxistin. Xwe em dikarin bi vî awayî pênase bikin aboriya komunal, bi peydakirina ya destxistina em bêjin pêdiviyên yên darayî ji bo avakirina em bêjin pêşxistinên yên aborî hem jî ê jiyanî hem jî avakirina saziyên rêveberiyê yê civakê ji bo destxistin ev wilo destê destnîşankirin. Ji xwe ev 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 rêbaza a em bêjin aborî li dûrî bazar û bazar em bêjin bazirganiyê ye. Ji xwe em ji evaya li ser bingeha wê li ser pevguherîn yan jî em bêjin parvekirina berheman e. Yani parvekirina ew jî parvekirina diriya çi re? Me got diriya saziyên pevguherînê re ne. Yani her herêmek, her komek, em bêjin her civakek berhemên wê yên em bêjin pir hene. Bê yên din pêwîstiyên yên herêman din em bêjin bev diguherin. Hem jî em bêjin roleke din, em bêjin şêweyeke din jî heye, em bêjin diyarî. Kesên ku berhemên wîna pirtir bin, pêwîstî pêdivîna jê pirtir bin, diyariyên civakî yan diyariyên kesî di dike. Di mesela firotin û kirînê de bazirganî tune ye. Bazirganî di dîroka dawî derketî ji xwe bi ew jî bi çêbûna desthilatdariyê hatiye holê. Xwe em dizanin ku çandinî weke me ji bê got roleke wê mezin di civaka di jiyana vê herêmê de heye. Ji bo lo berhemên wê na roleke sereke di em bêjin di ber di ewlehiya a tîmarbûnê de ya di ewlehiya çandiniyê de heye. Ji bo lo di vê herêmê de em bêjin di vê herêmê de di navendên yên lêkolîn hem lêgerîn hem jî pêşxistinê ji bo armancên ji bo avakirina em bêjin berhemên nû yan jî em bêjin laşekî yan jî gewdekî a aborî li vê ava bikin ku dikare xwe bi xwe yanî laşekî aborî pêwîstiya xwe karibe xwe çêke û hem jî karibe xwe bi xwe tîmar bike ji bo hewceyî yan jî pêwîstiya wî bi tişkê derve de tune bin. Em jê dibêjin xwe têrkirin ango bigê astekê lêkolîn hem jî pêşxistinan tiştên çandiniyê ji bo karibe xwe bi xwe têr bike û hewceyî deverên din nebe. Em dikarin vî awayî vê waneyê bi destnîşan bikin xwendekarên hêja. Ji xwe di vê waneyê de çalakiyên aborî yên mirovî ango ên mirovî yê giring yên ku li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê tên dîtin derbas bûn. Ji xwe em li ser çandiniyê û giringiya wê ne hem ji berhemên çandiniyê rawestiyan hem ji pîşesazî em bêjin giringiya wê ne pêdiviyê wê ne hem çawa derbas dibe em ser rawestiyan. Li gorî weke nirxandin hûn dikarin piştî we ev wane di pirtûkê dixwend hem jî we li vê wanê temaşe bikin. Ji xwe pirsên ku serê we çêdibin û hûn dikarin ku bersiva we asta bersivdayîna we asta nirxandina we ye. Em jî dikarin mînakna ji bo nirxandin hûn xwe binirxînin mînakna ji we re destnîşan bikin ew jî pirsên nirxandinên yên dawiya vê beşî ye ya vê waneyê je. Ji xwe ew jî dibe çandinî li Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe li ser çi digire? Me got piraniya wê ne xwe li ser çi digire? Avhewaya cûr be cûr, me got pisporiya a niştecihên vê xakê hem jî xaka berhemdar evaya xalên giring in ji bo vê çandiniyê. Şite ser dexl û danan li Bakur Rojhilatê Sûriyê binivîse. Xwe me got dexl û danê wêna evaya li piraniya a vê herêmê tên çandinî û ji xwe Ev jî piraniya wêna genim, ceh û garis tê çandin. Ji xwe avaya berfeyê hûn karin li waneyê vegerîn ya tişê li we li cem we çêbûye. Aboriya Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser çi bingehî ava dibe? Me got ji xwe li ser em bêjin li ser komunal a awaya komunal ava dibe. Li ser giringiya pîşesaziyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê binivîse. Me got giringiya pêşesaziyê. Di xalên giring de peydakirina kar evaya xalê giring û bandora wê pêşketina çalakiyên din hem jî dikeve budceya niştecihan û em bêjin di hilberînê de. Bi vî awayî em digin dawiya waneya xwe yê îro xwendekarên hêja bimînin kêf û xweşiyê de.